Di kovara hawarê de folklor bêşa duyemîn. Çîrok Eliyo Pîr Kamuran Alî Bedirxan hejmara 21 ji çîrokê Mîr Tacîn Pîr bû lê di qesra wî de cariyên sipehî û ciwan hebûn. Hemiyan hej mêr dikirin çunki ew xweyargir û xurt bû. Maçê wî serîn û germ bûn. Jin hej ramosanên serîn û germ dikin. Ji jin ji zilamên havîngerm û hîskûr hez dikin. Ew zilam ciwan an pîrin yek e. Stran Besna hejmara 22 ji stranê bi şîranî bi delalî ji min re dibên besnayê xwediya kulan û derdayê şêrîn he li ber dilê xortayo li min porsorê porbelayo li darê dinyayê tu nemayo li min ketkirî tabûndayê li min kihêla serê tewlayo kaxez û nivîsê min wendayê ketim tora mêrê xerab kirim bergîrek ji bergîrê tatayê bi sêranî bi delalî ji min re dibên besnayê. Stran stranake leha xursê hejmara 23 Stran delala beriyê hejmar 24 ji stranê hûlo dilo rabeberê xwe bidin welatê Kurdistanê herîn Diyarbekira Xopan Korter gidiya ez ê vê sibehê herim kevirkî rakînî ji bedena hewşa xwîniya ez ê wî kevirî têxim navbêhna xwe û ber vî dilê di pey bejna delal welatê xerîbiyê sebra dilê xwe pê bînim de bajo emrê dilê min pê re timlolo de bajo rêdûro bajo xempiro. Çîrok çûk û fîl me e botî hejmara 24 Çîrok Xurşîd Nuretîn Ûsif hejmara 27 Stran Loriya Fatê hejmara 27 ji stranê dergûşa min ji dêre min dayeke wê êre ez çi bikim ji vê dergûşê dergûşeke bêxêr e lorî lorî dergûş lorî lorî dikim lorî nayê ê sêwiyê kedî nabê ê ariye aşî nabê lorî lorî dergûş lorî min dest daye hawirdorê min re benê li min korê cellat dike li dilê a zorê lorî lorî dergûş lorî. Lawjê Mîr Mihemê hejmara 29 ji Lawjê dinyayê xerabê tuş kesî re nemayê. Çîrok Melîk û Koçer hejmara 33 Stran Şahîno hejmara 37 ji stranê Şahîno malwêrana tu dînî tu nedînî tu kaxiz pê kaxizê dişînî qelenê min giran e têşikû bînî Şahîno tu dînî tu nedînî te xwê canîka pozhêşînî tu ne ew mêrî min bixwazî yan min biravînî. Stran Xerabo hejmara 38 gotinên bav û kalan Tawûzparêz hejmarên 45 46 47 48 49 50 di bêşa Fransevî. Hînmînak her warek biharak e berxê nêr li ber dû makaya bextê nêr kêrê ji dikê nêr dê û dotê şerk dikir bê kêm aqila bawer dikir du hespê nêr li ser alîfkî nabin masî serê xwe genî divê mêrê çê li navê xwe tê mirov bi zimanê xwe tê girêdan mirov xwîndar bit kerdar nebit mû bi mû rihek çê divê şev radizin dijmin ranazin ava hêdî hêdî me ecêb jêdî nanê sêlê dirûya wextê leglekê çû bi leqleqê mirov piçûkê biran nebe seyê gundan bê berf û baran dihat rê çûnda kir berxê çê ji ber kozikê xuya ye bilavlavê mirov ji ber jina xwe nake der çiyayên bilîn bê berf nabin newalên kûr bê av nabin. Encam folklor jiyaneke hevpar gencîniyeke veşartî ku mirov çiqas dikolê û qasî dewlemend dibe ji bo ku civat an netew şîn û şahiyê xwe rûmet û dînê xwe hebûn û îspatkirina xwe di nav pelên folklorê de dibîne folklor ji bo sazkirina yekîtiya netew tiştekî herî girîng e. Folklora di kovara hawarê de ji bo nûşê nû serfîraziyeke û bingeheke girîng e. Di nav van stran û çîrok û gotinên bav û kalan de dinyayeke veşartî heye.
ji bo govelma guhdar kir. Silavên taybet ji we re.